Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rûş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hena ev xelek beşê duyem ji mijara herêma Aşîta a nivîskar û lîkolîner mamosta Elî Şemdîn. Ji xwe wekî ku tê te zanîn ku di xeleka yekem de di beşê yekem de me hinek rona avêt ser naveroka pirtûkê û mamosta jî li ser axivî anha Beşê duyem jî ji xwe em ê hin ser mijarna herî giring ku di herêma Deşta Aşîda de çê bûye em ê biaxivin û ji xwe bersivdayîneka li ser wan nerînên şofînîzmê ku dibêjin ku Kurd tenê li Rojavayê Kurdistanê di sala 1926 de dest pê kiriye dema hatina Haco Axa de. Berê mamosta Elî Cardî tu bi xêr hatiye min gelek dilxweş im beşdariya te di vê xeleka Di vê xelekê de û beşê duyem de. Mamoste Elî bi rastî pirtûk bala min kişand ku pirtûk ji aliyê Akademiya Kurdî ve hatiye çapkirin. Ji xwe giringiya wê çi bû? Ji aliyê akademiyê ve hatiye çapkirin. Gelekî spas destê we sax bê. Ev kitêb ji xwe wek tu dibînî 333 lapere teqrîben. Ji yanî qewara mezin sefha tê ê mezin in. Bi rastî Akademiya Kurdî merkezek navendeke çap û lêkolîn û belavkirinê giring e li Hewlêr e ser bi Wezareta Rewşenbîrî ve ye û wê çaxê Berêz Profîsor Ebdifetah Elî Yehya ew serokê wê bû. Ev babet me li ser wî erd kir gelekî pê xweş bû û muracee jî kir û baş tetqîq kir. Yanî dît ku karekî giring e wek berevanîkê di ber hebûna Kurd de li Sûriye dîtin ku erkê wa çap bikin bi rastî gelekî bi min jî xweş bû yanî Akademiya Kurdî çap bike tiştekî gelekî giring bû û wê çaxê piştî xelas bû jî me merasîmê imzekirina wê li Otêla Kapîtol li Hewlêr me çêkir yanî bi deha 2021 de li Hewlêrê erê erê bi deha Kesê rewşenbîrê me yê Kurd dihatin lê beşdar bûn, gelekî giring bû û piştre jî ez hatim vir jî hererekê jî kî bi rastî bi rehmet bê ew Huseynî dewrek Ehmed Huseynî dewrek Dilovaniya Xwedê li giyanê wî bê. Ew jî dewrek gelek giring lîst ew jî me merasîmek wê dê çêkir ew jî baş bû edbêqê. Belê. Îro jî ji xwe spasiya we dikim ku ev derfet da em ser vî babetî biştexilin. Yanî em ser hebûna Kurd diştexilin bêhtir ku li ser kitêbekê ye. Rast. Ew mebesta me. Hemû di xizmeta heyîna Kurdan de be. Mamoste bi rastî pirtûk weke tê de xuyakirin ji pênc werzan e. Werzê yekem li ser heyîna Kurdan li herêma Aşîta wek dîrok, wek nav, wek pêkan li ser girên Kevin ser behsa ew cenga beyandûr şerê beyandûrî dikirî behsa zinara erebî û serjibêriya ku di heqê Kurdan de kiriye gurd û bajar û dereha paşê te navenda ew navendên olî kesayetên dîrokî te behs kiriye li ser hişmendiya netewperwerî li herêma Aşîta paşê te hinek Wek dîdar jî çêbûna, wek gotar jî di dawiya kitêb pirtûkê de wek te şêwazekî puxte. Rast e. Ji xwe tişta a herî giring ji me re aniha piştî derketin a herî giring ji me re hayîna Kurdan berî sala 26 a. Ji xwe wek hate xuyakirin jî ku gelek nerîn nijadperestî ku dibêjin hatina Haco Axa Hinganê heyîna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê nû dest pê kiriye. Te jî ev pirtûka ha te weke dibêjî weke lêkolîner lêkolîn kiriye bi bi û encamê ku heyîna Kurdan berî hatina Haco Axa ye. Dike mamoste em ê bişopîn hatina Haco Axa. Ger ku derfet hebe li ser Haco Axa kî bû û kengî hatiye Rojavayê Kurdistanê û çawa cihê xwe girtiye li vê li vê herêmê. Yanî dîsa ez her dubare dikim ku ê min bi armanca min ji vê pirtûkê ne di dîrokê de ez biaxivim. Bi qasî ku ino ew dîrok çiqa xizmeta hebûna Kurd dike û dibê bersiv ji wa şofîniya re. Ji ber ku ewa şofîniyê ku nivîsîne ser hebûna Kurd û dibêjin Kurd mêvan in û piştî 25 hatine vê dê ême jî kî yanî me hewl dan kir ku em bersivê bidin. Yek ji miftê ku bi kar tênin dibêjin Kurd bi Haco re Haco hate vir Kurd jî pê re hatin. Bi rastî wexta dibê Haco hate vir rast e yanî ê belkî hîna jî hinek kesax hebin ku dîtin Haco Axa hate vî aliyê Binxetê wek jê tê gotin wek jê tê gotin. Hac ew nîvê rastiyê ye. Haco hatiye. Ême erkê me di vê kitêbê de nîvê dîtirê ji rastiyê em nîşan bidin. In wexta Haco hat Kurd li vê dê hebûn û pêşwazî jî lê kirin. Yanî hatin bi meha bû mêvanê digirê. Ew mêvandarî bûn destpêkê. Erê ew digirê kî ne? Hat paytexta wî bû Terbespiyê. Ew Terbespiyê destê kê de bû? Hat Destê kê de bû mamoste wek wek malbatê Kurda? Mulkiya wa mewcûd e di sûretek jê me di kitêbê de jî belav kiriye a mala Eco ye. Eco jî naskirî ne mintîqa Aşîta de bêhtir lêlên rûniştî bûn. Ha piştî hat û bi Frensiya re rêkeftin kir yek ji alîkariya ku Frensiya pê re kir destê wî berdan got çikî gundî ji xwe re hilbijêrê ji te re ye. Ew gundê hilbijartin bi deha gund yek gund jî kî ji ereba nestandiye hemû jî kî ê goberê ji ê kurda standine. Ev yanî bi rastî divî di vê çarçewê de min behsa Haco kiriye ne di çarçewê kesayetiyek tarîxî û ez dîrasiyê ser çê dikim ka baş e ya xerab e haşa ne ev e babetê me babetê me herî giring û hebûna kurdan berî Haco. Haco hatiye vir Ew yanî îtîbar dibe nû hatiye. Belê. Eger Kurd bi rastî pê re hatiba mana xwe çîroka şofîniya. Mala coşku hatin. Çîroka şofîniya mana xwe rast e. Ême ez dixwazim bêjim Haco wexta hat hinek Kurd belkî çend bi seda bi nagihê hezara pêr hatin. Ewana kê me qebûl kir ew na mêvan. Yani weke ew pêr hatî siwarî wî bûn weke Na na Haco axa yani ev ê sisiya ye di Hacoyê berî wî hene û ê got ew tehalfek çêkiribûn tehalfa hevêrka ji 24 eşîre û komelek eşîrê bi nav û deng tê de ne yani ewana ew ser wa serpereştiya wê dikir. Haco yani bi rastî duwarê Wek zeîmekî îctîmaî bi rastî mêrik yanî rolek giring hebû. Piştgirî ji alî ew piştgirî ji alî Fransa ve nebû. Yek deqa yanî ew dewra dewrek îşkalî gelekî giring û muhim lîstiye Haco. Yanî Haco bîrbir bû, jîr bû û mêr bû. Û hêdî hêdî bi va sîfata karîbû tehalfekê hevbendîkê çê bike bi navê Hevêrka 24 eşîr li xwe girtin û berê jî kî berî şoreşa Şêx Seîd danûstandina wî û têkiliyê wî bi Îmara Bedirxan re hebû, mala Bedirxan re û beramberî wê jî kî beşek ji ehlê wî ne ji eşîrek dîtirê dibê ê pişêriyê ne tekşûrî ne. Ew wilo digot yanî tê gotin û ser bi dewletê bûn. Lexetek çêbû yanî madam ketine vî babetî de merov mecbûr hinek roniyê berdê ser tarîxa wî ne. Di şoreşa Şêx Seîd de lexetek çêbû eno ew bû li aliyê dewletî. Çilo ye çawa ye ew ê di dîrokê de dinivîsên karin bişopînin. Bes hat gotin jî û ser zimanê Cemîlê Haco muqabelak pêr hat kirin wê taliyê hinek mervî gotin ev muqabele yanî şaştî kiriye ne şaştî kiriye îşê me jê tune bes yanî hat belavkirin wek. Dîayet bê yan heqîqet bê ew jî kî em ne erkê min e ez tê de bikolim bes heta astê got jê hat xwestin ku kursiyê bin gê Şêx Seîd bikişêne û heta talî ev çîrok jî hat gotin. Mebesta min çi ye? Yanî Hac û Axa karîbû tehalfek eskerî çêbike, eşairî çêbike di kete çîroka nakokiyê ser sînor. Sînor jî nakokî di navêna dewletek wek Fransa û dewletek wek Tirkiye. Heta qonaxa piştî şoreşa Şêx Seîd heta wê çaxê yanî têkiliyê wî bi bi dewleta Osmanî re hebû û belkî ket hinek kara de jî kî dijî Frensiya li vî alî. Û ê ew Nezîr Cibo heye gelekî kitêbek Selatîn Hevêrka gelekî yanî jêderek muhim e min jî îtîmad lê kiriye gelekî û yanî agadarê tefasîla ye û zanyariya ye. Dibêje yanî ew çîroka a ku a beyandûr a destpêkê. Yanî di wê çarçewa rêkeftina navêna Haco û Tirka û mesela Frensiya de bû û ew nuqta Frensî bû li beyandûr bû gelek yanî tesîra wê li ser Tirkiya hebû. Tirkiya xwest wê nuqtê înha bike û Haco jî hat û bi rastî Frensiya jî kî berî wê na tadel mentîqê û li gund û û yanî bêexlaqiyat gelek kiribûn xelk jî aciz bû hat ew acizî istismar kir û pêre jî hebûn û ew neqîbek li Nisêbînê heye kunyayê Kundize bê çi ye ew bi tensîq û dibêjin silah û îla axirî hatine ev mewdûê hana di çarçewê xîlafa hidûd de ye wek Edat hatiye bikaranîn wî jî kî îstîfade kiriye jî. Piştî şoreşa Şêx Seîd têk çû wê çaxê Tirka dostê xwe û dijminê xwe tev madam Kurd e qaçax bûn li cem. Û belkî yanî ji wê jî tê got ino mewdûê kursî razî nebûbê yanî rîwayet Kemilê dibêje Piştî fêm kiriye hebûn ê jêr gotin tê xwe tedmîr kê eger tu lê bikê derkeve û derdikeve. Elmuhim yanî nav wî û Tirka xera dibê ji wextê ku şoreşa Şêx Seîd têk çû heta berî wê mewdûê beyandûr û wana bi tensîq bû bi ê Tirka re. Bêhna piştî ku şoreş diçê tê yanî ji wir qaçax dibê tê vî alî û Fransîya re îtîfaq dike û yanî rêkeftinek nava diçê dibê çilo karibê vêce sîraê biqulbêne bi tîcakî dî de. Tîcahê ku in vêce şerê Tirkiye Tirkiye ew ew duwê de gelek imtiyazat Fransa danê de. Yanî meaş danê Terbispiyê danê, gund danê, yanî ew a umalê rê çê dikirin û ew tiştê wilo ew werşe wereş ew muqawilbûna wê nake yanî ew tiştê wê ew pê teklîf kirin ew xelkê ê birçî ji jor dihatine bin xetê didîtin şixul heye diçûne cem dişixulîn hêdî hêdî bû bingehek yanî gelekî Wek desthilat çêbû sultaya em bêjin. Sulta a mehelî teqrîben ket destê wî de mutenewirînê ku dihatin jî kî hemû li cem wan xwe lê digirtin bû bû merkezek yanî çêbû. Eşkalî di ku de ye yanî mebesta min ana em pîvana a hebûna Kurd bipîvin. Yanî A herî girîng ji me re ev e ji xwe. A herî girîng. Wexta hat Rîwayatê deqîq hene hatiye til cihanê îctîmaek çêkirê berî a cara ewil wexta hatî û bi hev re hatine til şiîrê û til şiîrê hatine beyandûr ev heme hatiye cem kurda çûye cem kurda cem kurdê berî wî li wê dê ne. Ev çû. A di dua yanî wexta got çûye Terbespiyê ew cî berê gundek hebû aşek tê de bûn za çi bû Kurd bûn ew Kurd me got bêkîne û senet temlîka wa jî heye stan nestan îşê me ji wê tune yanî elmuhim ji Kurdan e qiliye Kurd e yanî mana xwe berî 25 Kurd li wê dê hene li wê dê ew kir merkeza mala Haco çû gund girtin deha gund girtin ji wana yek jê maşoqê bû a got gelek xîlaf ser çê bû. Ev hemî jî Kurd bû. Maşoqê Amara Ken'o bû wela yezal hisetek wa tê de heye û dîkomentê wa jî hene ê 1800î vedigerê. Ew gund jî kî ji Kurda standin. Ne tenê wilo karîset govêje ew gund ji Kurda standin û wexta îstîla hat neqlî Mexmûrîna jî bû. Yanî îhsaîk heye ji 12 gundê Mexmûriya di mintiqiya di mintiqa Qamişlo de şeş jê di sînorê hukmê mala Haco de bû. Yanî ev mulahezat ne di deriyê yanî teqyîma wê kesayetiya îçtîmaî ew ne şuxlê min e. Ez zanim ku şexsiyak îçtîmaî gelkî bariz bûm û hûn bû di wexta xwe de rola xwe gelekî giring lîst. Di warê îçtîmaî, eşairî, qîbelî di pêkanîna mehama de di nabêna Tirkiya wa de dewra wî gelekî giring bû. Xelk jî hêdî hêdî lê kom bû piştî îdare û îmtiyazat ketin destê wî de. Ema Bê gotin inu wexta Haco hat û Kurd hatin ev edille me anîne ku inu ev kafî ne û jê zêdetir jî me di kitêbê de gelek tefasîl me danîne. Ew nakê tekîd dikin ku xelkek berî Haco hebû li vê dê û ew xelk me nîşan daye me wesaîq anîne ku Kurd in. Ama a ez dixwazim di vê kitêbê de bêjim ev bû. A di dua hinek dihat gotin inu Haco dewrek qewmî û heta dereca inu wela tesîsa hereka kurdî sûrî ji cem wî dest pê bûye. Rastî yani gelek gelek cara dibêjin dibê meşrûekî meşrûekî Fransî hebû ji bo ew damezrandina welatekî Kurda û tiştekî wilo bi alîkariya tiştekî yanî ez dibêm wexta ku em vê bêjin ser Haco em barê wî giran dikin û tiştekî jêr dibêjin Yani wî bêtê şênin newlo bû. Heqîqet newlo bû. Yani Haco nehatiye bin xetê ji ber mesela Kurdî. Di îtarê nîzaatê qîbelê û eşairî û ew vê taliyê mumkun e wek Kurd bû ew jî kirin nav de. Yani heta mesela Şêx Seîd duwarekî de bû. Belkî yanî sedemek bê û piştî hereka xoybûn wa çêbû mala Haco ketin nav de dewra xwe wek xeyrî xwe standin. Bes Ew muessisînî wê bûn, ez dibêm ev hinek mubalexe tê de heye. Neba mero hac û têşênê wexta wilo bêjî. Di qenaeta min de wilo ye ji ber yanî ena meselen yek ji wayê ku pê hac û mezin dikirin û di reya min de ew pê têşandin wexta ku gotiye di nizanim îçtîmaan zakû de gotiye ê bêjê xubiz hûn bi Eşîrê mentiqê Eşîrê mentiqê eger hûn arîn bikin êgo bê xubiz em di vir de nahêlin. Yani ev meqûle wilo meselek atifî de. Mamoste bi rastî pirsgirêkê di wir de çêdibê heta carna tê de gotin dibê hinek ji kesayetên eşîra Kaskan dijî wî ra bûne bi ereba re sekinîne tiştekî wisa xeletek wilo heye şaştiyek. Yanî mewdû gelekî deqîq e û reyek min tê de heye min di wir de gotiye belkî ne bi dilê hina bê û ez tekîd dikim min ne ez yanî ne heqidim ser şexsiya Haco ez eşîrek im yek ji wa eşîrê ê di tehalfa wî de ye. Yani eger tu lo bi vî mentiqî bibê ez îtîbar didim ji eşîrekê got tehalfa wî ne ne bi heq dibêjim wek kesekî ez dixwazim umûr têkevin nîsabê wê heqîqî ciyê wê tebîî de Kurd pê neyêşin. Yani anha tu bêjê êgo bê xubiz wî îbade bike. Cînosayde tiştekî baş nîne. Rast. Ev yek. Yani bi min nexweş e Haco lo gotibî. Bes tiştekî nivîskî wisa tune mamosta. Wek dokument û Haco Axa wek em fermanekî derxistiye. Hatiye gotin. Xuya ya hatiye gotin. Hinek mesadirim anîne ê go gotine. Maalesef. Îca divê ew tekzîb bikin bêjin me negotiye. Yani û hatiye gotin ne di siyaqê şerê wî de hatiye gotin di siyaqê pesnê wî de yanî di wê çaxê de mumkin e deh însan pê esirî bin walla ev kurd e û hingî ji atîfa wî kurdî û ereba îbade bikin. Bes hûn arîm bikin walla ereb man we arîm nekir ereb man yanî ev eşairê esîl ê di mentiqê de îtîbar dibin mutexazilîn û ew betel di wextê ku bi eks e. Bi eks çima yanî tu şîarekî wilo hildê ne cihê şanaziyê ye tu bêjê wela ê bê xubiz îbade bike ana tu bê erebê pîs bikuje bere. Meselen yanî ev yek. A di dua evê dîtirê yanî bi mesûliye teserruf dikin haco. Yanî wek qaidekî eşairî yan mecmûa ku wî muqatil hebû, em navê çeta lê nakin ji xwe, bes mecmûa ku wî muqatil hebû ji êzîdiya, ji mesîhiya, ji eşaira kom kiribûn û yanî diketibûn sîraa hidûdî de heta vê dê carkê li vir û carkê li vir û ew wê çaxê bi meayîrê wê çaxê ne nav lê dibe ne nav lê dibe xiyanet û ne tiştek. Bes mêrik karîbû bi quwet dakeve wê sîraê û îdare bike û tîqeta dewletek wek Frensa stand. Ev tiştek e ema tiştê dîtirê me got eşairê mentîqê ê xwedî gund in, ê xwedî ehl in, ê xwedî pez in, ê xwedî çîk in. Erê berî Haco bi gelekî ê got îstiqbala Haco kir, ê got dema Haco jî kirin. Ewanakî timam ê got kevn di mentîqê de. Yanî muxtarê gundekî bêje bê erê wella ê bê xubiz em ê bikujin. Haco axa wexta lê biqewimê cî de herê aliyê dî. Tu mişkila wî tune ye. Bes evê dîtirê wê ji ku re jê waqa emlakê xwe û pezê xwe û çîkê xwe ji kêr bihêlê. Welîzalik şuûr bilmesûliyê li cem wa hebû ku ino illeh yanî siyasetek. Tehdîden mamoste bi eşîra Kaska dibêjin mezinên Kaska gotina em ê em vî tişî nakin. Yanî zanê tenê ser Kaska dibêjin. Em behsa Hecî Silêmanî nakin. Na na kesekî kesekî pê re bi wê siyasetê nekir. Bi wê sî ew dibêje bê got min re bû bana minî ê got bê xubiz nedişt mana xwe ê xubiz man mana xwe ê got ê dîtir pêr nekirin ne yanî ne ne insaf e wilo ne yanî ne heq e ne heq e sîra bê ajotin nabêna tu arîn bikê ez ereba îbade bikim tu baş î tu nekê mana tu ne baş î ne wilo bû bileks bû evana ji hirsa xwe li ser teayişê li ser cîrantiyê li ser gundiyê xwe li ser emlakê xwe li ser pezê xwe li ser zîraeta xwe yanî însanên mustewtin bûn ew na wek muhacir bû ew fi'len 250 hatibû muhacir bû mesela vê dîtirê esîl in bi sedê salan wê her ne ku ji bo wê yanî îtîbar kirin ew hirsa wa cubin newlo bû ne cubin bû hirs bû û bilfi'l jî kî musaharat çêbûn û kirîvantî çêbûn za çi di nava û ereba de û heta dereca haco bi xwe bi zeîmê ê tey ew ji yanî hinekî ew parastin di merhelakê de ew ê mala Ebês ê got el esas ê di duwa ê got bikujin Ebdurehmanê ê tey ew tedexul kiriye û kefalet daye û heta parastî. Yanî ew wek di heleqa ewil de te got not sedî şofî ne bes. Deh jî hebin deh jî kafî ne yanî tiştî muhim e. Ji bo wê yanî ev ev mewdû gelekî deqîq e. Meriv tirsê bê fêmkirin û şexsê Haco mustehdefe û ew hedef ne ev e. Hedef bes tekîd e Kurdîtiya mentîqê berî Haco. Bil'ekis Haco vê wextê me ro dîrase bike hinek nimûne hene Haco bûye sebebê go asarnî selbî jî kî li vê wicûdê kirine ne tenê îcabî nekiriye selbî jî kî yek jê ew gundê go ji Kurda standin berî îstîlaê go acele kiriba li wa felahê wa nakê bela kiriba wê dîsa li wa vegeraba ne yek mitir nedan keskî Timam vegeriya Xemrawiya û çûn. Yanî bela xwe bidî ji Kurd hat standin di merhelakê de heta îstîla çêbû wexta îstîla belkî yanî ez nabêjim Haco yan mala Haco dixwestin wilo bê bes teserûfa xeta ev netîce da. Bêhtir ji axawatê Kurda wisa bû mamosta yanî ena ne belkî em anha ser yek do erdê xwe li felaha wezahan berî em anha ser babetê Haco diştexilin. Kê wilo kiribê Netîca wê selbî ye. Kê wilo kiribê selbî ye bes hene êgo wezeandin jî. Êgo wezeandin li xelkê hene camêr in hene hinek şivanê wa bûn wek zarwê xwe hesibandin û erd dane wan nakê. Ma ma kurdî ê min ji min ne muhim e. Ev tefasîl ev tefasîl bes netîca wê muhim e. Eno ev erd destê kurd e ma ya neqlî xemr bû. Fin netîce wek mişter got ew gundê got destê wa de Şeş gundê Xemr tê de hatiye avakirin. Min got ji îhsaiya ji 12 gundê Xemr di mintîqa Qamişlî de şeş nîvê wana kê tabiê mintîqa Terbespiyê ne. Ev herêma aşîta tenê. Ev xesarek bû. Rast. Yanî berî wê Kurd bûn beynema piştî Haco hatwa ê xemrî çê bûne exlebê wê na tev di menatiqê me de Haco mizgefte û nizanim maşoqe û nizanim girdê me ev ê gundê xemr in ha. Û ê terbespiyê di nîvê terbespiyê de gundekê xemr heye û derê dîtirê. Maşoqe û dirêjîke û mizgefte û. Ev nahiyek ne bi hiqd ez vê meselê dibêjim ez rastkirina hinek heqîqe ev Yani ji bo wê mewdûê Haco mewdûekî bi rastî xebera ê ku dibêje di 25 û 26 de hatiye. Bes ne xebera wa ye ku dibêjin Kurd ji wê dest pê Bidayet el-wucud el-Kurd. Ev kitêb wê feqer yani ez gelkî dixwazim tewdîh bibe eno ne hedefê vê kitêbê dîrasa şexsiya Haco dewra wî am û ew şixulê hineke dîtirê bes ê min ser mentiqa aşîta ji ber ku Sidfê çêbûye ciyê merkeza wî ku neqlî binxetê bûye di mentiqa aşîta de ye. Selbiyat û îcabiyatê wê a ev bûn. Ji bo wê yanî ev mewdû gelekî sersekî. Mamoste niha cara hin dibêjin dibê dibê eşîrê Kaska bi axa Haco nekirina ji ber ku mêldariya we bi aliyê qewmiya erebî de bû. Ez dibêjim di pirtûkê de gotiye ew hedesê çêbûna Ebdel Zehmed Çi gotiye? Zanî tehalfatê eşairî bûn. Yani di wexta ku Haco digot bi mir bikin bi nefs el weqt tehalf nav hinek Kurda û Şemer de hebûn, hinek Kurda û Teyî de hebûn îla axir yanî tehalfatê wê çaxê. Elî Koçera belkî di navbera wa û Şemer de hebû. Yanî tehalfatê wê çaxê ne sedî sed qewmî bûn. Yanî umûrê qibelî bûn, eşairî bûn, mesalihê eşîrê. Mesalihê zuemayê eşîrê bûn û carna destê dewleta jî tê de hebû hinek tehalifat çêdikirin. Yani ha ev ev tehalfa hevêrka bi xwe ne wek bîdayet tehalif qewmî bû. Mirov wilo hesêb nake. Ne wilo ye na. Ne wilo ye. Yani tabiî qewmî belkî hate ser tehalifa wa Bedirxaniya re bû. Bedirxanî hereka wa tabiî qewmî standibû bi rastî. Eva îstîfafa wan a sîraa wa û dekşûriya hebû. Dekşûrî bi dewletê re bû, ev jî kî bi îmara Bedirxan re bûn, yanî wek di qutba bûn. Yanî diket tabiê wek qewmî li ser hebû û mumkin e jî yanî ez nefî nakim yanî Haco yan eşîra wî wilo vê taliyê netîca ketin sîraata de hinek şiûr yanî cem wa çêbû bê xastin piştî hatine vir hereka qewmî dest pê bû tesîs bû ew jî Bedirxanî tê de bûn. Mela Qedrî Cemîl Paşa bê çi ye? Ewana kî zuema ê Diyarbekir wa bû ew jî hatine vê dê hereka qewmî di xoybûn de dest pê bû ew şiûr çêbû Haco jî kî mesûlê fir'ê xoybûn ê Cezîrê kamil bû. Yanî ket nav emeliyê bes yanî ê min mulaheza min li ser muessisê vê herekê û muteferriq bû ji vê mesela qewmî re newlo bû îla canib şexsiya xwe yek ji ewamilê Yek ji muqewimatê tezîza şexsiya xwe yî Karêzmî û bi dema Frensî ya û Frensî jî terkîz kiribûn û Haco bixin qutbek îtîmadê lê bikin di vê sîraa xwe de û di vê yanî canibê madî danê de canibê erd danê de canibê bajar danê de canibê umal hiştin dirya wî re tewzîf bibin ev heme ewamilê quwê bûn. Yek ji wanakê jî kirin dema wî kirin ku bibê Nav hereka qewmî a ku nişû dest pê bû a xwîbûn û hinek dewr bistênê. Weke dewrek siyasî. Bes eşxasê dî jî dewreyê wan ne kêmî êwî bû. Em êwî kêm nakin bes êdî jî êwî ji wan ne zêdetir bû. Û bileks yanî êwî na mutemim bû ji meşrûê wî re ê vana sirf qewmî dişixulîn. Osman Sebrî di xwîbûn de bû tişkî wî nebû ji xeyn qewmî dişixulî. Bes Haco zeametek îctîmaî jî dikir û tehalufat çêdikirin û ket sîraa Tirkiya û Frensa de û mêrik yanî gelekî tê de zekî bû tê de îdare dikir. Bes ew îdare bi mintileqkî qewmî mesleha qewmî behet bû sirf bû. Ez nabêjim muxtac ji mesleha qewmî wa belkî ne aciz bî. Bes ne ev bûslawî bû. Bûsla ku nikî wî li vir û yek li vir bûslak dîtirê bû. û tê de nicihî. Belkî Bosnayê bêhtir eşairî bo ke. Bi tekîd, bi tekîd. Belkî vê tariyê hêdî hêdî her wext çû tabiî qewmî hatibê ser, bes yanî em bêjin welleh muessesê hereka qewmî di Sûriya de. Her me behsa Fransa û Haco kir. Bi rastî jî projeyeke Fransî hebû ji bo avakirina welatekî Kurda li Welat na, welat na bes yanî îdarak yanî li Sûriya wexta Fransî hatin û pişt wê re yanî duweylat çêbûn. Yanî emeliyen hukmê zatî bûn çar duweylat çêbûn. Kurd tenê ne tê de bûn. Yanî Kurd tenê bê dewlet bûn. Di vî meşrûî de tewzîf kirin di sîraa ev nuqta deqîqa ez ê hinkî ser biştexim. Di vir de em behs kiriye jî. Yanî di Frensawiya ew pelik bi kar anîn. Ne ji bo helê, ji bo ku tewazinata çêkir. Mewdûê îthara îdara zatî kurdî ye di Sûriya de, di Cezîrê de ji bo du hedefa hat. Û gelek muhellîlîn wilo dibêjin, gelek ê nivîsîne wilo dibêjin û min jî ew îtîmad kirin û danîne meraca jî. Ino yek jî wereqek dext bû ser Tirkiya ji bo tersîma hidûd. Bîdelîl roja ew ew Tirkiya tifiqîn Frensa şertê Tirkiya ku haco neql bikin ji ser hidûd. Ji Terbespiyê û dewr û berê wê ne neql kirin birin Silêman birine Hisiça û êdî tir birine Dêrezorê û êdî birine Zakûdê dûrî hidûd xistin bi kîlometrata û ferd kirin ku ratib jî kî dema wa jî kî bisekinên û îla axirî ev yanî Weke niha cara jî mirov karibî dîrok xwe dubare dike bî dîsa. Ne ne madam eda yanî wilo ye herekatê kurdî tev wilo bûn heta ne ê eşairî ê siyasî jî Wextê ku şixul bat qeda yanî şurûtê muqabil qebûl dikirin. Ewelen dûrî hidûd xistin îmtiyazat jî ji wan standin. Di du ji bo tirsandina kutla wetenî a erebî. Kutla wetenî muhtewa wê erebî bû bi şekl reîsî. Û dijî Fransa bû. Dijî Fransa bû. Ev jî kî wek texwîf ji wa re jî bû. Yanî du wezîfe bi kar tan yek jî Debta ev şuurê erebî ê ku îstiqlal û berdana Fransa û Fransa îstimar û hevana di wê bi kar tanîn û a di dua di mesela hidûdî de bi Tirkiye re ev jî bi kar anîn û Haco ferqa wî ji xeyrî wî zuama ê kurdî ê mewcûd ê eşairî inu karîbû menzûmakê bixulqênê wek şibeh îdara wek şibeh Menzûma, menzûmak eşairî bû rast. Hineka lam vê kirî çi dewlet Haco jî bîjim. Neke nivîskara. Nizam îşê min ji wê tune. Bes yanî teketulek Bes ke silta hebû. Çê kiribû, teketulek çê kiribû, fiqeta Fransa pê hatibû û karê wî bi kar bênê wek quwa darî ba di sîraa xwe bi de tîcahata de bi tîcaha Osmaniya re bi tîcaha kutla wetenî de û di wê de yanî Haco Karî bû yanî wek dibêjê hinek ixraata hinek sîqetê li cem Fransa Mamoste bi rastî gelek caran hinek dibêjin dibê sedema heriftina projeya Fransa ji bo avakirina wek bêjî hukmekî kurdî, îdarek rêveberî kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibê sedema yên heke eşarê kurdan gotine em û ereba em bira ne û em ê li welatê Sûriyê bimînin dibêjin ev sedem e ku ku meşrûê Fransî feşiliye. Axir ew got dibêje ne wisa sîraa dewlî bû. Sîra dewlî bû û ev ma tebeqa edewat bûn. Sîra dewlî bû ma tebeqa edewat bûn. Ne bi istiqlaliyê teserruf bûn, gor mesalihê wek me got ê eşairî û ê ê şexsî zeamatî û delîl ne ser hac û tenê camêr yanî zeamatê kurdî tev jî diketin wê mesyeda tenafusê de û ew ê û delîl jî kî eno Kurd seranserê tarîxa xwe de nikarîbûn meksebkî kiyanekî li ser erdê ava bikin. Ma îtarê tumuhata de, ma îtarê şiarata de tedhiyatê mezin danîn, întîsaratê mezin danîn. Bes wek Jonasan Randall jî dibêje wexta dihatin ser tawla mufewadata her tişt ji bêrîka we derdiketin diçûn. Ev mewdûkî dîtir e yanî bes Qesda me ez dîse tekîd dikim eno ê me gayeta min ji vê kitêbê ez çilo karibim bêjim hebûna Kurd berî îdîaa şofîniya li vê dê hene û esîlin di vî siyaqî de. Yanî ana em vegerin eno Haco axa wexta dibêjê eno me gotiye yan ser zimanî wî tê gotin eno me gotiye ê bêjê xwe biz em ê ji vir derxin. Êdî tirê bi destê min negirtin. Yani êdî ne baş in ew ûlo. Em ê bên ser vayê ku yufterad ne baş in. Ûlo hatiye gotin. Yani ew eşairê reîsî di vir de yek ji wan e. Yani ême gelek bi terkîz ser va kiriye eno evê ku kevin li vê dê Kurd in. El tiştkî rast têm di vê siyaqî de û hin navî çi ye ev barût jî dibêje û Cemal Barût. Gata wa jî dibêjin ino mehelmî Ereb in ne Kurd in. Yani mana wê wate. Berî berî tu biwere ser mesela mehelmî ji xwe me digot mêkine ana mê mijareke. Kerem ke. Te behsa bûyerna kiriye wexta Ebdilezîz Ehmed li nav Ereba ye jêr dibêjin dibê behsa Kurdî tê dikê dibê. Ev dizanê yanî ji di îtarê ne yanî ne mukelef im wesfê filan bidim ya şerê filan bidim. Ne ev vajim. Bes hedi solo çê bûye. Di di mewaqifê mudî anîne ê ku Kurdîtiya insan zihar dikî, berz dikî. Yani yek ji wana ê ku muttehem, ana tu dibêjê kasika muttehemin teamula wa bi Ereba re. Ereba re, xwe. Vêje di nav kasika de jî Ebdulezîz Ehmed yanî ez gihamê min dî yanî teamula wî sedî not bi Ereba re bû. Marûf bû. Me ev şexs biriye nemûzec. Ino evê ku ji eşîrek yuftered wilo tê gotin ku nêzîkî eleqata wa bi ereba re musaharat û tişt hene. Û ser hidûdê hev in jî. Di du nav wê de jî şexsek gelekî wilo sedaqatê wî jî kê hene û eleqatê wî têkiliyê wî bêtir tercîha wê bi alî teamul bi ereba re bû. Mea zalik. Mea zalik min çîrok anîne ino Ebdulezîz Ehmed wexta tê ser Şuûrê qewmî û ser te'nd qewmiyeta wî de istihtarê bi civata wa dike û di yanî cewaba qet'î didê wa ino kurdîtiya xwe tekîd dike. Ev di siyaqê çi dem aniye? Di siyaqê wexta îttîham dikirin digotin ino arî me nekirin ji bo me ereba nehêlin. Evê got yuftere. Rastî ew çîrok gelekî wisa bandor e. Dema ê şêx eşîrê dibêje dibê dibê çima kurd heta du bavka sê bavka ez ez ber nekirine. Ême ereba heta Erê yani redda wî redda wî yani esaleta Kurd dê nîşandan û iltîzama xwe jî pê dê. Yani gelekî ezîz li cem wan e û qedrî wî gelek heye. Dibêjin jê dipirsin em min wê çîrokê bêjin jî. Dibêjin jê dipirsin eno xeyo çima ereb bavê xwe heta ê talî heta digihê Adem nas dike. Êwe di bavka hûn nas nakin. Ew lê vedigerênê bi sir'et bedaha xwe taban û bi cur'eta xwe jî di oda wa de dibêje. Nav civata wa de. Nav civata wa de dibêje dibê êma Kurd bi hacet nake em taban belkî mubalaxe jî bê bes redek mufhem bû. Dibêje eno êma mihafiz nakin ji ber ku em Kurd esîl in. Yani şik û şibha li wan nîne. Ebîd me ebîd ebîd nav me de tune ne ebîdê Kurd nînin. Îhtirama me taban ji ebîd re yanî ji bo dibêje ême ji ber ku ebîd nav Kurda de nînin ji bo ne gelkî dirûrî ye silsila xwe a esyad in. Ebîd nînin bes êwe ebîd û seyid têkil in mecbûr in xwe ji ferz bikin. Yanî ev çîrok di siyaqekî de tê siyaqê ino êgo yuftered herî kosmopolîtî em ê nav dikin ê dûrî şiûrê qewmî û nêzîkî teamula bi ereba re ev redda wî nake ye. Fema balek ê go vê ce ev jî dî siyaqê go ino esaleta Kurdî. Ew bûyer bi xwe ebretek jî heye. Ku ev insanetê heye tevî ku pêwendiya wî û tişekî normal e pêwendî bi ereba re bi eşîrê ereb û kurd nava re pêwendî berhabûn. Lê ev wek ew ew îdîa hinekê red dike dema ku dibê wela mezinê kaska li canibê ereba sekinîne dijî Haco û ji bo Ev yanî ev mewdû yanî gelkî tetxîm bûbû. Tetxîm bûbû ew tetxîma wê nakî kirin inwan ev ev meqûle hina ji aîla wî kir inwan eno heta vê derecê qewmî bû yanî got bi a wî ba ereb di mentiqê de nediştin. Ê min newlo dibê. Ez ne dibê erebê heyî îbade bike. Ez dibê isbat bike ku berî ereb bêne vê dê kîl vir bûn. Belê. A herî giring. A herî giring. Eno ereb xeyo xezawat çêbûn ê eşairî yek vir dihat yek vir dihat ew ne muşkile bes es di esil de berî 25 kîl vê dê bûn Kurd in. Ew Kurd kî ne? Ev eşairê ku muttehem in bi cubnî. Baş mamoste ji we eşaire mehelmî jî hebû. طبعا يعني انا مشكل انا لغطك هي قال لك محلمي هنا محلمي بخو هنا بهم عرب وقال لك چیروک کسرواتنا گوتن بهم محلمي عرب اصولي عرب زاني divê nahiye de dirasa kuro baş ez pêr teabîm. Yanî di dimnê kitêbê de min behsa vî babetî baş kiriye. Ew jî yanî ne ji deriyê got eno ez muerrix im ez ê bêm isbata eşaira û nesebê wa derxim. Min zêdî taqeta min nikarim vî karî bikim. Bes di siyaqê eno madam emîdê esasî di cezîrê di mentiqa aşîta de ê got emlakê mulkiya erda cografiya aşîta tarîxiyên Bi wav girêdayî gundê wan e, temlîka wa ye yanî ew ke ez li wa vegeriya me yek ji wa eşîrê esîl ê ku berî Haco werê û xwedî gund e di mentiqa Aşîta de Mihelmî ne. Mihelmî ha ew gata û ew barût yanî îstîna yek ji nuqatê duaf ê ku dibê Kurd divê dê nînin Tu dibêjê Mihelmî hene dibê Mihelmî Ereb in û nuqta inteha. Di zemanê Be'es de û piştî ehdê Cemal Ebdulnasir de belkî hinek zeamatê Mihelmiya yani îgraatê madî û mesalih û wanakê çêbûn. Yani heta dereca imtiyaz dane Mihelmiya ino evê ihsaê dinya xera biba yekî da mucered ji cinsiyê bê nasname nedikirin muwatin illa xitma mala axayê xizna li ser bana mubaşer dikirin çî. Yani ew imtiyaz didan ji bo nêzîkî xwe bikin belkî tişt ne wilo bûn yani ez nizanim bê çi bû bes yani mana xwe got ev bibin kefîl xelas. Bes di esas de yani ew ew eşîr Kurd e. û kurdîtî jî ne bi temeniya te ye. Yanî însanek bêz ereb ana ez bêjim ez ereb im dikarê min qeyd kî. Nazariya Fransî bi xwe ya. Nazariya nefsî dibê dibê çi xelas ew. Bes wextê tu hewiya tu nasnama mentiqakê tu tu dîraset kê tu mecbûrî li vê ana bavek mir û çar kurê wî hene. Yek ji wana dibêjin dibê wela ev ne kurê wî ye. Ne tê herên li seba wî bigerê Heta tu isbat nekî tu nikarî wirsetê bistînî. Tesbît nisbet xwe mehkemê dişî. Aha bravo îxtîsasê te. Ê min ji deriyê tesbît nisbê neseb ji bo mulkiya vê cezîrê eger mihelmî ereb bin wela eşhed wela ribek ji aşîta ereb in. Mulkiya ereba ye. Di wî siyaqî de muhawela kir, hewldane kir ku yanî tiştê ez pê muqtena û ev fîa ev mecmua Kurd in. Yek jî yanî Cegerxwîn nivîsiye ser vî mewdûî lê vegerama eno ser mentiqê adeten heye înziyahatê eşairî çêdibin. Ji eşîrek xwe dike ereb û yekî ereb xwe dike kurd û zêde dibe dibe mecmua ku dibe mezin dibe dibe ev ev mebde ev qanûn adeten mentiqê wê çi ye? Ê ku mezlûm xwe iqtîdaê bi ê ê zalim dike. Ê qewîn dike. Yanî eger bibin taban ne heme ereb zalim û ne heme kurd mezlûm in. Bes maa zalik Yani em ê bibin wek ereb û kurd el eqel ser seîdê mentiqê û eşairê wê. Yani adeten ereb nîzamê hakim di vî welatî de ereb bû û ev eşairê ereb jî kî yanî ekîd pê istiqwa dikin û ev eşairê kurdî mezlûm in ji wî nîzamî mentiq dibêjê û ser seîdê Halet daf de ne ku bijin lawaz. Erê ser seîdê Kurdistan jî eynî tişt e. Ana li her beşekî hene ê fîatê ku li ser neseba wan e û li lexet heye. Bes çi eşairê ku lexet li ser wa heye di ser kurdîtiyê kurd bi îtîbar mezlûm in di welatê xwe de daîmen îhtîmala ku kurd in bêhtir ku ereb in. Ji bo wê mihelmî di menatiqê kurdî de wê çima xwe bixin kurd û û dewlet a wan e. Ev yek a di dua ewailê wan nake û ji seranserê Kurdê Sûriya ê mehelmî ku hene yanî kurdîtiya wan nake kurdiya bi cemîê meayîra ye. Ji cila û ji ziman û ji seqafe û ji teamil û ji zewac û ji heme ev heme kurdî sirf e. A dîtir yanî vê taliyê sîraatê ku di nav zeamatê mehelmiya de çêbûn. Anha mehelmî dibê em Benî Hilal in. Fî ek ji wa dibê benê. Yekî dî ra bûye tê wî qa tarîxa wa nesiv dike tarîxek tê têne. Wa nefrod inu em tabiê mamoste Gulal in. Îşê min ji mamoste Gulal nîne. Bes madam beşek ji wa vê tekzîb dike mumkun e beşê dî jî wê wî tekzîb bike. Wa îden rîwaya hemik Tenaqud heye. Tenaqud. Wek mezinê way eşîre mamoste bi rastî xelek xulekek tenê ji xeyn ji xeyn ez ê wê jî bêjim ji xeyn inu zeamatê hereka kurdî sûrî eqtabê wê nake hene ê go mihelmîne û şuurê qewmî Xelîlê Sor Xelîl Ebdî yek ji siyasetmedarê herî muxedrem e di nav hereka kurdî de û sax e û emrî wî her dirêj bê. Mihelmî ye. Ebdulayê Mela Elî eynî tişt ew jî sax e û her sax bimêne Mihelmî ye û êdî û êdî êdî yanî ev nakê ne ji feraxê hatine. Weke şêxê eşîra Mihelmî ye. Carna gotina ev eslê xwe. Îşê min ji eşîra nîne ez şer vedigerim mintiq. Yanî eşîr çi dibêje zeîmê wê çi dibêje îşê min jê tune. Bes belkî mesleha wî aniha wilo ser ferd dike ku vê bêje. Sibe belkî bi tiştekî dî bêje bes mintiq çi ye? Mintiq meqûl nîne di Kurd mezlûm in ji ji Benî Hilal werin xwe bixin Kurd. Nav Kurda de bijîn ne meqûl e. Û û ev seqafet û folklor û turas naneqlê mecmûakê wilo bi keyfî. Bi cizûrê wê hene heta ku neqlê ji bo wê jî kî yanî Helmî wek eşîrek resen ji eşairê mentiqê ê ku kurdiya wê û esaleta wê parastine kurd in. Û ew baş ez ser wê sekinî me. Zaid kerem ke heke. Bi rastî ma mamoste dem nema. Baş e kerem. Ji xwe em hêvî dikin ji ji temaşevanên televîzyona Rojava ê bixwaze bêhtir ser horgilîn û zanyarên Van babetên û mijarên ku min ser axivîn dikarê vegerê pirtûka mamosta Deşta Aşîta bêhtir li dikarê bêhtir ser gelek gelek tiştê xweş tê de hene bûyerên tê derbas bûyî û ser heyîna Kurdan berî 1925 û 26an wê gelek sûde jê were girtin. Mamosta Elî Şemdîn lêkolîneran û nivîskar Bi rastî em gelekî dilxweş bûn beşdariya te di van her du xelekan de beşê yekem û beşê duyem. Em hêvî ne di demê pêş de careke tu were berhemê xwe hemiyan te li ser maseyê kom bike em li ser berhemê te jî biaxivin. Gelek spas bo te. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayê gihan dawiya beşê duyem ji Deşta Aşîta dîrok û cografya û heyîna Kurdan. Gelek spas ji bo guhdariya û temaşevaniyê. Gelek spas.